ام جارەکەدن ڤەتگەرە ناو مەراسیمە ئاخسپارتنە دکتۆر عەزیز گەردی نویسەر و وەرگێرێک کوردیە ناودارک و vêspêdê دوشەمبیê saet 10:04 koça dawî kiriye. Di nava merasîmê de Wezîrê Rewşenbîrî, Parêzgarê Hewlêrê, xizm û kes û kar amade re her dema ku dest bi gotaran kir em ê baweke rastara ji we re veguhêzin. Ez dixwazim ji we re bibêjim ka bi kurtî Ezîz Gerdî kî bûye? Ezîz Gerdî evxwe navê wî Ezîz Ehmed Ebdullah ye. Li sala 1947 li Hewlêrê taybet jî li Beherkê ji dayîk bûye. Li sala 1999 doktora bi ziman û wêjeya Kurdî dawet girtiye. Mamostaya beşa Kurdî bûye. Li sala 1969 yekemîn pirtûka xwe çap kiriye. Zêdetir ji 200 pirtûkan nivîsandine yan jî wergêrane. Hejmareke pirtûkên wî hene ku heta nûke jî nehatine çapkirin. Jiyana hevjîniyê pêkneaniye, zimanên Fransî, İngilîzî, Erebî û Farsî bi başî dizanîn. Zaraveyên Kurdî jî aşinayî hemûyan bûye û baş dizanîn. Ebrûkes pêdê 6 nexweşxaneyeke taybetî Hewlêrê ji ber nexweşiyê koça dawî kir.